Hejmara kesên ku di êrişa Îsraîlê de li ser balyozxaneya Êranê li Şamê hatine kuştin bilind bû, bû 11 kes, di nava wan de sivîlek jî heye. Di êrişê de heşt kesên Êranî, du kesên Sûrî û yekî Lubnanî hatine kuştin. Duh berî dema fitarê sê balafirên Îsraîlê avahiya Konsulxaneya Êranê li Şamê ku li kêleka Balyozxaneya Êranê ye, bombabaran kir, di encamê de Fermandarê Supa Quds li Sûrî û li Lubnanê Mihemed Riza Zahîdî û hinek fermandarên din yên bilind yên Êranî hatine kuştin. Ramî Abdurrahman Serokê Rewangeha Sûrî ji Brîtanya ji bajarê Coventry li gel min e. Birêz Abdurrahman bi xêr hatî tu ji nêzîk ve wê bombebarana ku doh çêbû dişopînî ez jî te dişopînim dibînim li konsulxaneyê çi hebûye? Çima bi taybetî konsulxane hatiye bombebaran kirin? Destpêkê êvar baş, Konsolxana Îranê ew jî avahiyek girêdayî girêdayî Balozxana Îranê ye. Tiştî em piştrast dikin ku civînek di vê balyozxanê de hebû, hejmara kuştiyan 14 kes in. Hemû ji odeya operasyona Mihwerê Muqawemê ye. Hemû supayê pasdar in, Feyleqa Quds in ku. Xerîb ew e birêz Abdurrahman, meselen dîwarê qunsulxaneyê û sefareta Êranê yek dîwar e. Hinek dibêjin sefîr jî li sefaretê bûye. Ji bo çi li sefaretê nedane li qunsulxaneyê dane? Ji ber ku naxwaze balozxanê bombebaran bike. Îsraîlê bi rêya ajanên xwe dizanin kî di wê avahiyê de hebû, ew jî dizane çi kiriye û ew jî dizane ku vî berpirsî bike armanc. Ew jî berpirsê operasyonên li Libnanê û Sûriyeyê û li Felestînê ye û wê Îsraîlê biryar da ku wî bikuje. Û berî vê armanckirinê 16 endamên Supaya Pasdaran Îranê hatibûn kuştin, di nav de efser jî hebûn li Mezzê, li Şamê, li Banyasê, li Dêra Zorê. Îranê tişt ji wê armancê nekirin. Ji ber wê yekê Îsraîlê û dema ku li vî berpirsê xist li avahiya kêlek balozxanê xwest ku hemî biroxîne tevî ku encamên wê roxandinê hebin. Û dizanin ku dizanin ku rejîma Îranê niha neçar e ku ber ku bersiva Îsraîlê bide. Bêy bersiv çunku. Baş e. Îran dibêje ez ê heyfê hilînim. Îro berpirsên wan yên bilind vê yekê dibêjin gotin yanî. Li gor nerîna te întîqama Îranê wê çi be? Îran dê bi dawî bibe ji ber ku Îran proje. Weke spekulasyonekê bi rastî hîn 100% nehatiye eşkerekirin. Xebera ê Amerîka ji vê êrişê hebûye yan na li gor nerîna te? Belê, belê. Supaya Pasdaran bike armanc li Sûriyê û tevî ku Amerîka wê yekê red dike. Amerîka hemû tevgerên Îsraîlê li Sûriyê û Libnanê dizane û li navçeyê û hemû operasyonên Îsraîlê li navçeyê dizane. Û ew dizane ku ev avahê girêdayî balozxana Îranê ye. Amerîka ajanên xwe û îstixbarata li hundirê erdê Sûriyê de hene û Û her car Îsraîl dibêje ku ew ê axa Sûriyê bike armanc. Baş e, helwesta Sûriyê dikare çi be? Meselen Sûriyê dikare çi bike li hemberî vê êrişa ku çêbûye? Helwesta Sûriyê tenê daxuyanî ne. Sûriye nikare nikare Tu tu helwestê bistîne. Mixabin axa Sûriyê tê dagirkirin û Sûriyê tu tu helwestê nastîne. Îsraîl berî çend roja li Helebê 36 efserên Sûrî li Helebê kuştin û rejîma Sûriyê tenê Gelekî spas. Ramî Abdurrahman, Serokê Rewangeha Sûrî ji Brîtanya ji bajarê Coventry. Belê, piştî bombebarana Îsraîlê yanî bombebarankirina konsulxaneya Îranê ji aliyê Îsraîlê ve li Şamê. Qunsulxane û sefaret bi hev ve girêdayî ne. We dît di vîdeo de qunsulxane tenê wêran bûye, sefaret hema hema bêjin weke xwe maye, tiştek negihîştiye sefaretê. Çi ev tê çi manê? Tê wê wateyê ku fokusa wê li ser qunsulxaneyê bûye, 100% li qunsulxaneyê xistiye, yanî nexwestiye li cihekî din bixîne. Ramî Abdurrahman dibêje li qunsulxaneyê civîneke gelekî girîng hebûye. Di wê saetê de Îsraîlê îstîxbarat zanyarî wergirtine û di deqê de lê daye. Piştî wê bombebaranê û kuştina fermandarên Supa Pasdarên Îranê, fermandarên bilind li Tehranê ji bo şermezarkirina wê êrişê û kuştina wan fermandaran xwepêşandan çêbûn. Di xwepêşandanan de ala Amerîka û ya Îsraîlê hatin şewitandin. Careke din sloganên mirin bo Îsraîl û Amerîkayê li gel şewitandina alayên wan li tenişta Husêniyeya herî mezin a Tehranê hatin bilindkirin. Xwepêşandana vê carê ya Tehranê ji bo şermezarkirina kuştina fermandarên pilebilind û efserên Supaya Pasdarên Îranê bû li Sûriyê. Bi nerîna min ji ber Îsraîlê êrîşa rasterast kiriye, wate şer li dijî Îranê ragihandiye, lewra divê em jî şerê rasterast bikin, ji ber tu encameke şerê bi wekalet nîne. Ji destpêka şerê Xezzeyê ve Îsraîlê nêzîkî 30 êrişên asmanî û bejayî birine ser 59 armancan li Sûriyê û zêdeyî 126 fermande, efser û serbazên Îranî, Sûriyeyî, Lubnanî û Filistînî hatine kuştin. Çileya îsal di êrişeke esmanî de ku Tehran Îsraîlê weke berpirs dibîne, pênc fermandar û efserên Supaya Pasdaran û heft serbazên Sûriyeyê hatin kuştin. Muhammed Riza Zahidî fermandarê Feyleqa Qudis li Sûriyê û li Libnanê ku duh di qunsulxaneyê de bû hatiye kuştin kî ye? Kêm di medyê de derdikeve lê ew sala 1960 li Esfehanê ji dayik bûye. Sala 1980 bûye endamê Supa Pasdaran. Di 82yan de jî bûye fermandarê parêzgeha çar mehellî Bextiyar. Beşdarî şerê heşt salan ya Iraqê û Îranê bûye. Di navbera salên 2005 û 2008an de fermandara fermandarê hêza bejayî ya Feyleqa Quds bû. Di navbera salên 2005 û 2006an de jî fermandarê Supa Pasdaran bû li Tehran. Sala 2009an heta 2016an li Sûriyê û li Lubnanê berpirsê giştî yê Supa Pasdaran bû. Di navbera 2009 û 2019an de jî cîgirê fermandarê giştî yê Supa Pasdarên Îranê bû. Sala 2019an bûbû fermandarê giştî yê Feyleqa Quds li Sûriyê û li Lubnanê. Duh jî di encama bombebarana bombebarankirina Konsulxaneya Îranê de ji aliyê Îsraîlê ve li Şamê hate kuştin.